نافدار قربان مقامن و دیاران دیار دشته دیار دشته نافدار قربان مقا دنگان شوان و بلوروانا لما خاشته لما خاشته ساتو قبا ولاد برام كبه دار بني يا نبات الأزكاد أخونا رشته أخونا رشته يا بنا مالمان آخ مالمان آخ مالمان نکچه درد ولا تزالیا آخ توانمان آخ توانمان نافدار قربان مقودة بيو خاربت شوتي برفا بشم برفا بشم نافدار قربان مقودة خورشه در کتن çekişen çekişen Satu gava velat biram keve daire beni Nabatını zikerime Ah kurda deşen Ah kurda eşen Ya vereman eman Ah eman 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 keçe derde ve la tezeliyam Ah tevanemam Ah tevanemam ساعت خوش تکی نافدار غزان نافدار تو بخیر هاتی سر اکرانین آروار تیوی که کامت اجی سپاس دکم براستی تیرام کرن نیوانا مالپرخا و آلیه دا یعنی ام رزدارن که مروف کی مینات مدکه نیوانا مالپرخا سلام و رزقا سلام و حرمتاخا تو همو تماشاوانک مگودار دکن همویان را دشینم دوباره براستی یعنی کار کی پیروز دکی هم بر وی کاریتا امجی رزدارن که تو کار کی ها پیروز دکی زمانه دایی که چاندامه گل که خاشو باشی یعنی وی آلیه دا هم آلیه کمبیشن چانده هم آلیه سیاسی هر آلیان جی هر مجاران جان دگری دست خاص هر آلیان جی دمشینی و آلیه د جمگل که کیف خاشن که نیوانه آر وار تیوی نه ام سپاسیا خاطر دکن اجی تپر سپاس دکم تو یرو بوی میوان ایمن
hevalekî ezîzî tekê navdar tu her wiha ozan û ji jiyana siyasetê jî dûr nînî. Ez te dizanim tu di nava jiyaneke siyasî de jî tu herhalde salê çend cara jî diçî welatê dema tu çî welat jî ez te dişopînim tu dema xwe baş derbas dikî. Yani li wê derê jî tu vala nasekinî. Carna bi tembûra xwe carna jî bi axaftinê xwe tu li welat jî êpê kel û emegekî didî. Ez te dişopînim. Yani em spas dikin tabii ki kariyer yani em dixwazin bi rastî birê zahmet em xizmeta gelê xwe bikin em aliyê çand û hunerê em ne siyasetmendarin em jî mîna em bêjin neynika gelin yani em jî dixwazin bi rastî ku derê çi biaxavin çer stranan bixwînin çer pêşengtiyê wan rabikin civaka me boî pêşa rojê aliyê perwerdayî gelkî em jî vê aliyê da bi rastî xizmeta wan dikin yani em dêndarê gelê xwe ne eger îro gel qîmetê demese ew qîmeta gelê me ye eger îro tu qîmetê dîmese ve qîmeta te ye em jî serbilindin kêfxweşin yani her alîkî da îmkan defreta me çi em çikanin bikin em jî dixwazin xizmeta gelê xwe bikin belkî caran kemasiyê me jî biborin yani insanı bêxeta bêkemasî bê ewik kes çar nine em jî werinin belkî ev jî dûn hevalê mîna te jî kemasî me tabii ki me ra bêjin em serrast dikin. Kemasiyê te tun evan avlar weke her wiha Kurdeke li penaberiyê jiyan dikê îro min di hin nûçeyan da dît nêzîkê te ez bawer dikim li behsa Dortmûnê kirin. Li Dortmûnê meşeke hebû. Meşeke Kurdistaniya çê kiribû ji bo piştgiriya Rojhilatê Kurdistanê. Tu zanî ji bo rojava li Ewropayê diaspora Kurd êpê li ber xwe da û kar û xebateke bi nirx kir. Ji bo Rojhilatê Kurdistanê jî wilonî nabe lê welê hêdî her ku diçe zêdetir li diasporayê li welatên Ewropayê corbecur welatan ji bo Rojhilatê Kurdistanê meş û mîtîn çê dibin. û tu dizanî va sî û heşt roce li hember Îranê jî şeveke dimeşe. Dewleta Amerîka û İsraîl bi taybetî li hember Îranê şeveke dimeşînin. Destpêkê xwastin Kurda jî li hember Îranê bikin nava şer. Bi taybetî Donald Trump xwast ku Kurd çeka bigrin li hember Îranê bikevin nava şer lê velê Kurd neketin nava wê kemasiyê. Eger Kurd ketibana nava şer li gorî min weke kemasiyeke çê dibû. Baş bû ku Kurd neketin nava şer. Lê velê Kurd li ser axa Rojhilatê Kurdistanê jî xwe mevzî dikin. Yani mevziya digirin ku demê pêş te pêwîst be şer jî bikin, pêwîst nebe jî wê gelê xwe biparêzin. Tu weke Kurdeke li penaberiyê dijî şerê Îranê jî dişopînî. Weke Kurd ji bo Kurdan tu vê şerê çawa dibînî? Çend gotinê te dixwazim bigirim. Yani weke hunermend lê velê ji siyasetê jî dûr nî. Ez yani ha bêjim ez bêjim îro Rojava Rojhilata Kurdistan yek welat e yani va bangavazî ki boî hemû gelê Kurd e boî çar aliyê Kurdistanê bangavaziya me jî gelê me ra yani em dixwazin deng û rengê me yek e eger em bûn yek kes demê pê me nikanê demek em herin yek bi yek em berteref dûn yek bi yek yani dûn xarina dijmin werbêjim vê aliyê da îro em bêjin çelekiyek Dortmûndê boî Başûrê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê tu jî dizanî ki Îranê nêzika yani weke çalekeyeke piştgiriya ji bo Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê bû herhalde. Rojhilatê Kurdistanê jî belki heye ama îro em yani Başûr Bakur Rojhilat Rojava yekin îro deng û rengê me yek e em dixwazin
Kurdistan netev yani mugu yani Rojava Rojhelata Kurdistan yek velata yani em dengi ve rengi fikrini yani tabii ki neka şerre Amerika ve İsrail'e em ne bu menfaata Kurdana yani kar Kurdan tedatını tüştük tedatını heyana jî vektu jî dizanî Rojava'ya nezka 14 salan gotin hev karê me ne gotin partnay me ne gotin em yekin Amerika kaybetti. yani çekti jî dizanî herî Amerika û yani NATO em bêjin Amerika û NATO em NATO Fransa Almanya her alîkî ra piştgirî dayî dan Welatên Avrupa'yı. herî welatê Avrupa piştgirî dayî dan Kurdan hatta Türkan ku teröristin wan ku na yani ortağı me ne gu em tevan kar dikin em axtke wan yani tenê nailin hatta bu Ahmet Şara jî gotin işte Ahmet Şara serokê îşîdê serokê El-Kaide El-Nusra yani kî bûne em 10 milyon euro didinê em dixwazin cêwî bûnin wî bikujin îro tu fikirî yani Bişar Esad çû Ahmet Şara hat yani Colani hat ser evke bu serokvezîrê Suriye tu Serokkomarê Suriye. fikirî herî yani du salan pêş da got terörist e du mehan pêş da jî Washingtonê telef qave vexwarin hefteyê pêşme da jî hat Berlînê çû İngiltere yani siyaset hevkî qirêj e merî baweriya meriyan ne Avrupa ne Amerika ne jî em bêjin Irak û İran û Suriye'de Türkiye'de yani bana hevkî gemerî em îro çi dikin em pîşaxa rind bûnin gora wê gavexa bavin yani em bêjin çarî meha yekan da Parîsê hev dîtin çêkirin şeşan da Eşrefî û Şeyx Mexsûdê dest pê kirin nêzika 10,000 Kurd derê qetil kirin yan va jî bîçe Avrupa işte da Avrupa eğer pîşa wan berneda wan nikaniye vay bikin yan vay tu mirintir dizanî herî yani hîna em bêjin YPG û YPJ û qesede belkî raqay dara zorê wan derna kerî kişin da kişiyan kerî kîna nekişiyan girtin çemberê Amerika nikaniye ve eğer madem ki Kürt vaka müttefikê wan û partner wan û vaka piştgirî dayî da Kurdan nikaniye derê Kurdan biparêze yani hususi ûro kirin yani hususi ve derê pir pişta insan qetil Kurd bûn belê pir insan girtin biçavan yani hîna pir insan kes nizanî ji ku ye belê tu dizanî Donald Trump niha jî Kurdan tehdît dike yani dibêje me ji Kurdan re gol hember Îranê derkevin şer bikin lê belê derneketin em ê hîsab ji wan bipirsin yani gotineke wilo jî diho kiribû lê belê çi dibe bila min be Kurd neketin nava şer li hember Îranê heya niha baş bû ji vir şûn da rewş çawa dibe em ê bişopînin ya ku em bêjin yani weke Kurd şer li hember Îranê dema dimeşe bêguman em nikarin weke Kurd bibin alîgirê terefekê aniha nava Kurdan da mixabin hin derdor hene bi taybetî piştgiriya Îranê dikin derdikevin ji bo Îranê dimeşin ew jî ne baş e yani em keko ne İran dostê me ye ne ji Amerika dostê me ye em her den jî dûr biskinin yani İranê jî heya roya Îranî belkî roya 4-5 tane Kurd darda kirin qetliyamî vaka qetliyamê mezin se Kurdan kirin Iraqê dîsanê qetliyamê mezin kirin hîna jî bixa yani bir şey bikanin hîna jî dikin Suriye jî hîna tam serrast nine em bêjin va pêvajoya em bêjin çareseriyê demokratik yani Türkiye jî Osmanlı'da jî lîstik xilas nabin em bêjin bêje biratiya gelê Kurd yani bi Kurtasî Kurd divê ne li gel Îranê cih bigrin ne li gel Amerika û İsraîl
نه بیژن بجی امریکا اسرائیل نه جی بیژن بجی رژیم مولا یا ایرانی اگر رژیم مولا یا ایرانی تک بچه بگمان جبو کردا باشه لبنه رژیم مولا یا ایرانی جی رژیم که لسر حیمه دولت که به هزاران ساله چیه اونو زوجی او رژیم تک ناچش بر یکی کرد دوی به دقت تبگرن هوال نavlar بگمان ایرو ام برنامه که وها سیاسی چه ناکن دسته که جی ده به تنبور آخوا و چه دویژن یعنی دویژن یا توزا گوه مت پاغش کرد دوی به تنبوری ام توزا گوه خواه هنه که پاغش بکن در ریزه دا چه هیج برای چه خواهی دکاری بیجی اگر داخازیات هست سترانک داخازیات هست از وی والا بین زمان تو چه بیجی داخازیات تو چه بیجی داخوازی من اوه داخازیات تنش از دیسان سترانک من برامه خدا خواندنه از وی ستران ولاتم زرین سیری دا دیاری تو دیاری همو تماشابانک مگودار دکن دیاری سپاس وه فرمو از وی ستران دیاری وه بکم ولاتم زرینه دای ولاتم زرینه کردستان شیرینه دای کردستان شیرینه تبخونو برینه دای تبخونو برینه کردستان شیرینه دای کردستان شیرینه تبخونو برینه دای تبخونو برینه کردستان شیرینه دای کردستان شیرینه خونه که چو خورتان هاتیه هفدانه کلینکا آزادیه درکتیه میدانه نابه و تگوتنه جیهانه هر داره کردستان شیرینه دای کردستان شیرینه نابه و تگوتنه جیهانه هر داره کردستان شیرینه دای کردستان شیرینه بلنگو بگازینه بلنگه نیارن زارو که مکشتن دای ببومبان تیارن جان خواه فدا کرن خو که برو دارن کردستان شیرینه دای کردستان شیرینه جان خواه فدا کرن خو که برو دارن کردستان شیرینه دای کردستان شیرینه جان خواه فدا کرن خو که برو دارن کردستان شیرینه دای کردستان شیرینه دستته و دویت ساغوه اول navlar یکی navlar emine jî behsa te jiyana te ya hunermendî bikin ev cara sêyem em bi hev re bername çê dikin ew rûye جارا سمینه راسته cara sêyem e her
carên ku em niha tu beşdarê bernamê Arwar TV dibî ez dinêrim stranên ku tu dibê ji hemû yani hema merû dikarin bêjin ji dehan heştê wî ser derd û kula ye ser derd û kulê Kurda ye. Birêz Zahmet ester yani çerbêjim stranê Yani Kurdan ev derd û kul ev bêhina hestên derd û kul yani ji dilê te derdikevin yan tu dinêrî rewşa Kurda li gorî wî dibêjî. yani ez birêz Zahmet ha bêjim yani îro Kurdistan 6 milyon Kurd heye her alîkî da em bêjin yani bu ya çar parça her alîkî da mîna pezê bêşivan ki diqehere çûya xwe girêv Kurdan dixîne yani bêxudî ne werbêjim tabii Kurd ne Kurdê belê ne Kurd îro bi rastî hem diaspore hem welata îro perverde ne aliyê de jî mixabe asîmîlasyonek pir mezin ser gelê me de heye. Demek vaz mana çû em nikarin em bêjin em Kurdin jî vaz jî eşik mezin e eşik giran e welatê Kurdistanê yani wek tu jî dizanî çem ferman yani ser da hatine çiqa insan qetil bûye çer bûye çi bûye stran jî gora wan êşana gora wan dêşana gora wî dengî wî rengî amade kirine Belê gilî û gazinê xwe kirine êşe dilê xwe da hanîne ziman îro van jî van êşana jî bi rastî em jî dixwazin bîr neve tev gel parva bikin vî aliyê da jî yani misêrî da jî got îro jî ez bûme nîvana malpera te bûyme kêfxweşî ke ez jî vana ser malpera te diyarî temaşevan diyarî te û diyarî hemû temaşevanê me gudar dikin diyarî wan wê Kurdistan bi rastî şîrin e em çiqa yani welat dûr jî diasporê jî yani Kurdên Kurdistan li diasporayê da gelê me daye. Kurdên li diasporayê daha zêde hesreta welat dikişînin. Ji ber vê yekê jî bêguman di stran û helbestê wan de zêdetir derd û kul tê ziman. Lêbelê li Kurdistanê tu zanî ew ê çîrokên serpêhatiyên evîndariyê xweşî hene hebûne. Tu stranê evîndarî jî dibêjî carna. Yani ye evindarî jî dêjim herî. Yani E, ez zêde yani ez ser stranê gelerî sıkınım. Ama stranê Stranê gelêrî jî piranî ser derd û kulan e. stranê gelerî belê gundan da em bêjin hereman da navçan da hatine xandinê îro mixabe ew stranê mek belê dowatan da şênahiyan da hatin gotinê îro zêde wan em bêjin anda ye. Divê ne iş bîrkirin ne? Herî hatiye bîrkirinê ez jî dixwazim bi rastî demek terim herema me jî van stranê belenî terim cem pîran dixwazim vana dubare gudar bikim ser vana hevkî daha zêde kar û xebatê bikim serrast bikim yani bir aliyê da jî Dema tu çi wala tu çi kalû pîra guhdar dikî ji wan strana digrî. ez dixwazim ki yani wan stranê heremîk anda bûne eman derxînin rastê carek din Mesela herî dawî kîjan stranê te girt? Em bêjin herî dawî kîjan strano mesela strana yekî waye jelatê min ew berhema xwe da jî xwand hani cara yekemîn û yani min ew strana berhema xwe da xwand mîna wê du sê tane em bêjin du jî hene ew jî mesela zêde ser sıkınım serrast dikim kevliya arî belikan ev strana min re heye dawî em bêjin ev strana hewkî ser lêkolîn kir serrast kir yek jî Kîjan stran te got?
Kevliye ari belikan, kevliye ari belikan, dilo kevliye me, dilo kevliye me. Kevliye ari belikan, dilo kevliye me, şirin emrete. Mesela bas strana kadar ki kesine gutiye. ام جارا Zanî? اولا اشتاد بیزم لیبلی از جوی شتران پر زیده جی بیانی اینن از باور دکم بری دعوت داد که دعوت سرحدیا دا تجی جی سرحدی یکی دگوت یه دیجی پی ودیگران جوی Heri, داری اف heri. شتران ده اوامه دا مایه ده بیرامه دا مایه Yani اه، hinek hozan diyar mesela du tane girtine gora xo ev kiriye yani yek hiv zere ya herema depe vi girti gora xo فقط دیار وان سترانا دیگره دیگه وکه آرابست بیجه او ستران نه ستران آرابست Mevime hay lo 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 ke belendan lo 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 ke belendan go bende geriya doğru göndan go bende geriya doğru göndan keteme deste banerından Hoy lo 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 ke banerından yani mesela bana ye haramı mevun yani duatan da müzede bana gudar kirine ama prevan stranna andane Peki eval navdar dema tu niha cana di çi welat tu qe li wê derê jî beşdarê tem di daweta dibî dawet weke berî. yani tabii ki duyum yani duat evi kevin demek dahazi ben bedil ucan teve duyum bi zamanı ha bi dengu rengi ha yani Peki dema tu hatta beşdarê tu tem li daweta dibî wilo weke berî weke çil sal berî wilo em bêjin bi dehan bi sedan kes dikeve destê hev yek ji serî wiyalî dibêje yê din lê vedigerîne. yani ev pirsede em bejin vek beleni ne heye ama vek beleni var govende mezin var em bejin roke dirwan berdavam bikin ev tune برای nekar هفت ki برای هفت روز دعوت که هفت روز هفت شبا بلیست Evet. Salapar mesela du festivalanda derketim. Yek festivala günde okşonu yekşi Sarıcan. Şeredarya Sarıcan'ı. بله Mert festivalanda cigir. Yani birastia jî wek tu jî dizanî ez yani xizmeta gelê xwe de me bi deng û rengê xwe. Ez xeafkê ziman kî biyanî ایسا naxwazim bikim nav zimanê xwe. ایسا به برنامه تنا چوینا ولات هیه هاوینی Yani پاییزی na ez yani bername hene tunun havine ev belin ne serraste. Demek kevin ev kun gorave em ji Amerikaya xadikin demek jî bidime gelime jî bideme em jî birastî imkan defretime çû em xizmeta gelê xadane. بله دوی تو هنه که عجله بکی او هنه که کالو پیری به هنه امری خواه ایپی چونه هفته و پنج هشته و پنج نوت هر جارا چوی از پیشنیار دکن بچه وان ببینه تشتی که او دزانن جوان بگره برابخارا نبه Yani dejim bir rastî jî bir aliyê da giraniya xadim ser ez bûye nizam belkî tu çıqam şopînî ve nizanim mesela zêde em bêjin ye heremî em bêjin stranbêje heremî ya jî dengbêj pir zêde ne stranbêje heremî edixwazim an stranî belinî me ra bêjin ez ji wan strana bigirim serrast bikim bûy pêşa rojê دوباره در بخینم راسته دیاری گل بکم Peki pir baş dibe dikî lêvelê hin cad bide daha zêdetir bike Cevat Mervanî tu nas dikî Cevat Mervanî اره با Cewadê جمعه Cevat jî epê arşîveke müzîka Kurdî çêkir weke pirtûkeke mezin jî derxist Pırtıkı
اره بکا میره و بکا میره سر لیکولین کر یعنی یک سترانه بلینی همو جاردنو درخستن tabii بله ki navberawan çıka çare çiye ve na çibêjim rast nine pirtûkayê min ra ji heye ez û jî بله bêjim فقط ma pirtûka tabii cevap kir veke arşiveke nivîsî ama yete newro yete tu digrî divê jî û divê nejî bîrkirin yani herî ew ez dixûnim parva dikim tu wî xewat tu ew xebateke pîroz e tu wî xebatê cet bikî weke min got hinekî kal û pîrê me hene hê neçûne ji wan bigirî pir baş dibe bira nejî bîrkirin taybetî û herêma bîngolê jî bi taybetî yani duî aliyê da herêmeke yani nav deng e ew bi taybetî ew stranên ku di daweta da berê digotin li hev vedigerandin mesela herêma Serhedê aliyê Varto Xinûsê jî wilo bû ama qasê ez dizanim bi taybetî herêma bîngolê zêdetir duî aliyê da pêşketî bû yani qasê ez dînim bîra xwe ji vir 40 sal berê ya birê zamet em ez bêjim giraniya min ser herema Dêrsimê ye seriya Çewlîkê ne seriya Dêrsimê yani Çewlîkê ji paşçav nakim ama yê Dêrsimê em bêjin wê derdora Dêrsimê yani wê heremê da em bêjin gelkê strane balkêş yê Çewlîkê jî hene tabii ki em dixwazin strane belênî ki herê duwatan da Çewlîk gotin Dêrsim eynî herêm tê hîsabê kêm zêde neka eyaleta Dêrsimê cuda ye Serhat cuda ye Botan cuda ye ez bû wê herê bêjim bes bîngol tu ser kîjan herêmê dihesibînî Serhedê ez yan bingol ser Dêrsimê yani bingol Çewlîgê tu ser kê derê dihesibînî yani Çewlîkê ez aliyê Dêrsimê dûnim kaniya reş hevkî aliyê Serhatê keve ama van aliyê de Kaniya ez reş bêjim yani bi Tirkî jê re vê qarliyova Tirkîverden Qarlova kaniya reş ev dera belê ev yani yani gimgime tu wî li ser Serhedê hîsab dikî ji ber ku di sîlorê Vartoyê de gingimê daye herî yani yê dijî li ser herêma Dêrsimê yani bi rastî wilo ye Çewlîk hinekî di navbera Dêrsim Serhed û Amedê de ye rast e rast e mesela genç zêde nîzîkî Amedê ye dêjim yani em çûn kaniya reş ve derbazî Erzurumê bûn em çûn çane belê dîsa kaniya reş de em çûn gimgime gimgim pir nêzik û çan jî nêzik e gimgim jî nêzik e belê yani me dikarim bêjin Çewlîk ji her sê herêmaya jî yani ji herêma rast e Amedê jî ji herêma Dêrsimê jî ji parçekî wî jî dikeve herêma Serhedê rast e îsal te gohê di plana te de çûyîn ne diyar e meha gulanê da nêta min heye ama tam em bên ewkavê serrast min e ez dixwazim dîsa herim hevkî çiya û baniyan bigerim ha hevkî yan zozanna eger tu li wê derê bî tu îsal havînê çûyî eger li wê derê festîvala Kox çê bikin ez pêşniyar dikim tu biçe festîvala Kox festîvala Kox serê çiyayê bîngolê yani bîngola ku tu dizanî Çewlîk na çiyayê bîngolê hene ka dibêje ya bîngola hezar gol e kes dizane kîjan gol e rast e nava çiyayê li nava çiyayê bîngolê de nava çiyayê bîngolê de Kox heye Kox li wê derê şaredariya gingimê berê festîval çêdikir jê re digotin festîvala Kox çend sala ser hev çêbû baleke mezîjî kişand qasê mişopan hezaran kes meştar dibû lêvelê mixabin va çend salê dawî ye şaredarî nikare temzîn bike sebebê wî çi ye nizanim ama dema tu li wan deravî di pê hesiyayê festîvala Kox çêbûye biçe serê çiyayê Kox beşdarê wê festîvalê wî pir baş dibe û ava sar jî vexwe li wê de ez havînê wê derê me ez yani barî jî terim navbera kîjan me hat li wê derî ji ber ku yên gimgimê yên hêla
çewligê Arwar TV temaşe dikin bira bizanibin. بیشم نافبرا ما هفت و ما هشت هاوینی ترم Yani اما navbera ودا meha heft û meha heştat tul welatî. هری Tamam. Ji vê ام derê ve بیشم ji vê derê ve ام em بیشم bêjin yên ku festîvala organize bikin li Çewligê li nêzîkê Gimgimê li wê herêmê heval Ozan Navdar li wan bera ye bira نا ji bîr nekin. به زحمت Dengê اوزان dengê نافدار dengê نافدار دپ dengê te diçew tê. هری مگو یعنی نافدار دپ نه هوزان نافدار نافدار دپ daha başa yani hem hozantiye ne girin bare hozantiye bir rasti girane boyu hem hozantiye ne girin sen Tamam. milexan Ez hem han teveke Ozan Navdar rast dikim ama tu ji xwe re bêje Navdar de. serçavem te çi dêjî ez jî ewqeta qewûl dikim ser serê min serçavê min yani ez meha gulan ya da terim Tamam. nêzka derwan 12 roz sikinim cardî jî havînî terim Meha Gulanê vay bêjim meha festîvala nîne. Ama havînê meha hefte û na meha na na heşta herî mehên festîvalan e. Di wê demê de festîval çê dibin. Derfetê te herî heye tu dikarî ez biçî vê beşdarê demê festîvala bibî, tu dikarî biçî bigerî, yê me derfetekî meyûl û tune. herî yê min heye rast e Belê. xasta Kekê xasta navdar. yê te hewna me gimgime hev di bidîna Demê pêş ta hêvîdarim. Derfetê me çê bibin. Em ê bi hev re inşallah biçin. Erê. Em ê gimgim yani carê çûm gimgimê kaniya reş bi rastî kefama hat tu bê çima zêde Kurdî diaxavin ez vê de gelkê kevxweş bûm Belê. Mixabin qasî ez dizanim hêdî zêde jî navçeya Gimgimê de Tirkî tê axiftin. yani Li gorî hin deran hinekî belkî daha zêde hê Kurdî diaxifin. Lêberê yê ku diçin tên dibêjin. Wala zêde jî her ku diçe Tirkî tê axiftin. Mixabin. yani dêjim asimilasyonek mezin heye û yani herema me depe sedî da nod û heşt e belê asimilasyon û derfet hebûn em biçin em ê biçin Kaniya Yado avê vexwin. Ava sar ser Kaniya Yado. Tu her sala diçî serçavemiz herhalde tu her sala diçî her cara diçî tu diçî ji Kaniya Yado avê ve dixwîne. erê erê kaniya yado jî wala terin kaniya em bijin terin kaniya reşî terim gimgimê jî yani bê carê jî nêta min dîsanê were ye terim Amedê mala dengbêjan heta wê derê Amedê pê me girtim em ber nedan got bu nîvanê me du sêr rowan me got dem wexta me zêde tune yani Mêrikan bi rastî pir germî em Demek ki tu li Amedê bî hevalekî du hevalê dijî gel tebin hevalên em bêjin hineke hunermend xeberê bide min em wiha zindî bernameyeke çêkin. tamam serçavê min Em gihîştin dawiya bernameyê zamanê me pê tamam e zaman zû derwas bû 45 deqe rast e dawî da ji me ra stranekî dengbêjî bêje. tamam daxwaziya te Tu daxwaziya te stranê dengbêjên kevin yê ku tenê zanîn nabêjî ne yê weke Şekiro, Sidîqo, Zahiro, Hüseyno ne nabêjî wan tu. ez yek kaos axa wî de xalo wê evek dikim Qewûs ava. dengbêj erî wî de xalo ez strana yani heyece min Xezal heye yani mînavana em bêjin yek wer em bêjin Tamam. vanede Ama pir te kîjan amade kiriye bêje. kîjan daxwaziya te heye ji wê bêjim Valla ama yeka dengbêjî be.
Leyledinem göz yapelende Keçe heyran mı gogulsar bu ne nakatine nakatine Deli keçe mi göster dili kavtera ya tüccardılar nahedine nahedine Deli keçem gotu hateri tuver geri tuver geri Keleş kurban mı gotu perendi Dele yerin kanyanında şahit bey Yedeşto sazan Çiyabani Çiyabani Gerçi heyran kokunde katema ke
her şeyden Abi yaram lele nabi mele kevetey beni zera lele korfele abi rendam lele nabi mele kevetey beni zera lele korfele Gome le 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 teri gome le le kalabar ke le çaydan gel le le teri gome le le kalabar ke le çaydan gel Varanlar lele heçelke riye tey tey ev bostana lele khereke Varanlar lele heçelke riye tey tey ev bostana lele khereke Medigone le le tedigone le le malakar ke te te gani Medigone le le tedigone le le malakar ke te te gani le le tedigone le le malakar ke te te gani Spas destete û devê te sağ be. Heval Ez spas dikim. Ez Ozan hevîdarim gora dilê dev te. pir baş bû. Hevîdarim di weşanên din de jî em ê stranên te yê din guhdar bikin. Ji te re bêjim bimîne di xweşiyê de û her Keka me wiha te jî ez jî spas dikim te îro em kirin nîvana malperexa bi rastî ez gelkê kêfxweş im ki min însankî mînate dilgerm dilxweş nas kiriye wî aliyê da ji serbilind im kêfxweş spas im dikim. spas dikim te jî em kirin nîvana ar var TV îro em jî pir pir spas dikin silav û rêzê silav û hirmeta xwe te û hemû temaşevanek me gudar dike hemû temaşevanê me re dişînim belkî kêmasî me jî bûn qusura nevkirin caran Kemasê nîne car carna înternet zayıf bû deng diçû dihat ama ew jî kemasî nîne kemasiya înternetê ye. Hevalên hêja temaşevanên bi rûmet bi Ozan Navdar ra yan jî bi awayekê din Navdar Depre me vê bernameyê çêkir. Heya weşanekê din bimînin di xweşiyê de silav û hürmet. Silav û rêz silav û hirmet me jî dem baş serkeftin.